Bi sedema krîza li Sûriyê û kêmbûna kelûpelên xwarinê û bi taybet piştî dorpêçkirina deverên Kurdî û qutbûna rêya di navbera wan û bajarên mezin de mîna Şam û Heleb, Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî rabû bi şiyandina hinek ji alîkariya bo xelkên devera Qamişlo û gundên derdora wê bi alîkariya Encûmana Nîştîmanî Kurdî li Sûriya. Em hatin îro herêma Herêma Kurdistanê hin mewad nîqasê ji me re hatine ji xêrxwaziya Berzanî ji bo miletê me yê Kurd li Sûriya. Ji ber ku miletê me gelek astengî û zehmetî bi ser wav hatî û gelek bajar û menatiqê me hatine dorbêçkirin. Em hatine van mewada sîlan bikin. Tişta ku hatiye bi rastî 14 şahînê mutewessit in yanî ne ê mezin û ne ê biçûçik. Ew şahînatê hanê ke Şeş qelem teqrîben di nav wa de ne, mewadê xesîl in, mewadê îxasê ne, betanî ne, çerçef in, bisikilêt in, ê mueqî ne, darên mueqîna ne, ev ne jî ke ededê wan e ke bi tonan e yanî lê dikare bêje betanî meselen 2500 betanî derdikeve, dikare bêje mewadê îxasê 2500 sele ew jî derdikeve, efwan 1220 sele derdikeve, dikare bêje bisikilêt dor 400 Bisikilêt yê mueqîne heye, ev ne ji bo xas, ji bo kesê mueqîne. Şanda Encûmana Niştîmanî Kurdî li Sûriye pêşwaziya van alîkariya kir li dergehê Sêmalka û ev alîkarî veguhestin bo Qamişlo û tê de teqez kirin ku ne cara yekem e ku Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî alîkariya bo xelkên Kurdistana Sûriya dirêkê. Em bi navê Encumena Niştimana Kurdî spasiya Dazgeha Xêrxwaza Berzanî dikin ku îro ev alîkarî amade kirine ji bo Kurdistana Sûrî. Di vê dema giring ku li ser miletê me yê Kurdistana Sûrî derbas dibe, bi rastî cihê spasiyê ne û em spasiya Herêma Kurdistan û Serok Mesûd Berzanî dikin û digel alîkariya wan giring bi me re û îro ev alîkarî bi rastî yanî di cihê xwe de ye û di wextekî ku miletê me yê Kurdê me yê Rojava bi hewce ne. Mentiqa Cezîrê yî. Ê Kobanê 120 ton ard me ji wan re xestan jî me ji wan re bişînin. Ema avaya wê taybet ê mentiqa Cezîrê yî. Wê tewsiye bibe dirê ene kesê re? Diriya Meclis Wetenî Kurdî re. Diriya mecalisê me mehelî re. Her bajarek meclisek me mehelî heyî. Ew bi çî pêwistiyê wan lazimiyê wan tişta hebe em ji wan bişînin. Di heman demên ku Kurdê Rojavayê Kurdistanê bi haceta alîkariya ne Hikûmeta Herêma Kurdistanê û digel Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî alîkarî veguhestine bo Rojavayê Kurdistanê. Ku bi dehan kerwanên alîkariyê hatine veguhestin li wan devera, çi li Qamişlo yan li Kobanê. Ji Mabera Pêşabûrê, Cemîl Osê, Ark.